Tabloya hunermendê Îtalî yê navdar Leonardo da Vinci ya bi navê Salvator Mundi ye ku wêneyê Mesîh tê de diyar dibe û di sala 1958 de bi 60 milyon dolar hatibû firotin. Lê li mezatxaneya New Yorkê ya vê salê di roja çarşemê de 16 Mijdarê de ew hate firotin bi 450 milyon dolar. Ew pêwîstî û hestiyarî ye ku Da Vinci li vê avahiyê be. Ev yek ji kavalê hunermendê yê naskirî ye yan jî ji 20 kavalên herî girîng e ji karê Da Vinci. Kevinbûna vê kavalê nêzî 500 salî ye. Ev kaval hatibû jibîrkirin ta sala 2005 ku li mezatxaneyekê li Louisiana hate serrûkirin careke din û bala xelkê kişand. Di derbarî vê kavalê de tê gotin ku ew berhema dawî ye ji Da Vinci re ku tê de wêneyê Mesîh yê rizgardarê cîhanê de diyar dide.